Emir Bavê Mizgîn, Serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya, Em wek Partiya Yekîtî bi dilekî xemgîn me nûçeya koçbarkirina hevalê Bavê Mizgîn hilgirt û koçbarkirina wî cihê xemgîniyê bû ji hemû kesê ku karê welatparêzî û karê kurdayetî kiriyê. Wek ku me Bavê Mizgîn nas kiribû, têkoşerekî mezin bû, xebatek bilind di ber miletê xwe û di deverê xwe dikir. Yek ji wan kesê ku gelek derîbe danîbû di ber kar û xebata xwe de di ber miletê xwe de. Bi navê xwe û bi navê Serkirdayetiya Partiya Yekîtî em sersaxiyê ji we teva dixwazin û em hêvî dikin ji Xwedanê dilovan ku ciyê wî bihuşt be. Hevalekî wek Bavê Mizgîn ku jiyana xwe tim di karê welatparêzî qedandiye, em dixwazin wek Partiya Yekîtî û wek Encûmana Niştimanî Kurdî jî wek serkirdayetiya encûmanê em sozê bidin hevalê Bavê Mizgîn ku ew bîr û baweriyê ku hemû serkirdên hereka siyasî Kurdî û ew jî yek ji wan bû, ew bîr û baweriyê wan teva di ber de kar û xebat kir. Ême îro wek Encûmana Niştimanî Kurdî û wek Partiya Yekîtî jî yek ji partiyên encûmanê em berdewam in. Em berdewam in di wî kar û xebata a ku me teva bi hevdu re ava kiribû. Em berdewam in di berevaniya di ber ew proja ku me teva baweriya xwe pê anî, proja netewa proja netewî kurdî bi ser bi serokatiya serokê me yî mezin Mesûd Berezanî. Em berdewam in di vî karî de. Em wek encûman em berdewam in di xebata xwe yê ku me derîba gelekî mezin daniyê. Me hefs û zîndan daniyê û gelek xortê me û têkoşerên me û munadilê me ketin hefs û zîndanê rejîmê. Her wiha em wan li ser vê projeya xwe berevaniyê di ber dikin. Em sozê didin ku em ê. Berdewam in di proja a ku me teva baweriya xwe pê anînê, proja yekîtî û yekrêziya miletê Kurd ji bo ku em karibin mafê miletê xwe di pêşeroja Sûrî de cî bi cî bikin. Em berdewam in di wê di wê gavê de. Em sozê didin miletê xwe ku em wefadar in û em cidî ne di wê gava ku ji bo em karêk em dikin ji bo yekrêziya Kurdî. Ev kar îro ge tê kirin bi piştevaniya dewletnî mezin, dewletek wek Amerîka. Em wek Encûmana Nîştîmanî Kurdî em berdewam in di vê xalê de. Her wiha em berdewam in di têkiliyê xwe de bi hemû pêkhatî û mukewînatê opozisyona Sûrî û mukewînatê Sûrî bi tevahî. Îro baş gav me avêtine di vî warî de û di warê yekrêzî û yekhelwesta Kurdî de. Lê em tu cara wek divê tefrîtê bi tewabitê miletê xwe nakin. Em nas dikin gelek ji miletê me li hêviya me ne ku ka ev hevpeyvîn û hîwaratê kurdî gihaştin kî de. Baş wek divê demek dirêj hastendin. Lê em dibêjin em dixwazin tiştekî bi rêk û pêk ava bikin. Ji ber miletek heyî çavê wî li me ye. Miletek heyî dayikê kesê girtî çavê wan li me ye ka ku çi çareserî ji wed'ê zarokê wan re bê dîtin. Dayikê xwendevana û tulaba çavê wan li riya me ye û ka em ê çawa mesîrê xortê xwe û tulabê xwe û xwendevanê xwe cî bi cî bikin. Her wiha çi Pirsgirêkê ke hene îro em dibêjin em sozê didin miletê xwe, em wefadar in û nû berevanî bi xurtî em di ber van meselat bikin û em amade ne ku em tiştê kem ji bîr bikin li ser esasekî şefaf, ser esasekî û em tev di destê xwe destê hevdûxînin ji bo pirsgirêke gelekî mezin. Îro gelek metirsî û gelek tehdîdat û gelek mexatir li ser miletê me hene. Ji me tê xwestin ku em tev di destê xwe, di destê hevdûxînî ji bo ku em karibin. Tiştêke di dest me mayê ji Kurdistana Sûrî de em karibin îhtîfazê pê bikin û berevaniyê li ber bikin. Carek din em sozê didin, sozê didin hevalê bavê Mizgîn, em sozê didin miletê xwe ku em ji wê projeya ku me teva bawerî pê anî û me hevdû sînxanî ku em ê berevaniyê li ber vê projeya netewî kurdî bikin, em ê berdewam bin di wê projeyê de û berevaniyê.